Mewduê xutba me ki Rabbil Alemin hez ke dil dûr vî enwanî bit Silatul Rehm. Silatul Rehm an ku seredana mirovaniyê. Seredana mirovaniyê gelê xişk û bira ni'meteka geleka mezin e. Ev mewdua vike min hilbijart. Ez bû bisilmana bêjim çikî maşallah ev rûke babî haş eyalî nîne. Biray pişta xwe daye biray. Pismamê digel pismamê sile. Ev e terka mala me te xwe yî kirî. Ew êdî terka mala xala te xwe yî kirî û île axirî. Seredana mirovanî ya qet ewî min qeskeka lê day. Seredana mirovanî geleka geleka pîroz û pirehmet def Rabbil Alemînê. Rabbil Alemîn Subhanahu ve Teala dibêjit Surat Ra'd ayeta 21 Wellezîne yesilûne ma emara Allah en yusale. Rabbil Alemînî medhet wan kir ew kesê seredana mirovaniyê dikin. Ew kesê Rabbil Alemîn tewfîqa wan day dilê wan ê vekirî hendî dinyayekê. Dilê kesê ji xwe neyrin û dilê wan jî ji kesekê namînin. Eger em sekîne Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam demê çûye xar Hîra û wehî bo hatiye xarê û qesta mala xwe kirî gota dayika me bisilmana kabaniya xwe yekemîn kabanî Xedîce bintu Xuweylid gotî zemmilûnî zemmilûnî min bi nixêvin min bi nixêvin tirsiya tiştekî xerîb dît Pêxemberî sallallahu aleyhi vesselam Îna Xedîca çi gotî dayika bisilmana? Gotî la wallah la yuxzîke Allahu ebeda. Ez bi Rabbil Alemî ke me bi Xwedê ke me Rabbil Alemî te şermozar nakin. Boçî dayika bisilmana? Sebeb çi ye? Yekemîn sebeb gotî inneke le tesilu rahim. Got tu seredana mirovaniyê dikey. Tu yê bi rehmê digel mirovanî wallahî Rabbil Alemî te şermozar neket. Yanî ew kesê gel mirovê xwe yê bi rehm bit, Rebbil Alemîn wî şermozar naket, dê menzîleta wî bilind ket. Pêxember aleyhissalat vesselam dibêje Er-rehmu er-rehimu mutealliqatun bi arşir Rahman. Tequl Allahumma awsil men wasalani waqta' men qata'ani. Dibêje Silat Rehm bi erşê Rebbil Alemîn ve girêdaye û Silat Rehm dibêjit ya Rebbî ew kes min bigehin te mirovaniyê ya Rebbî tu yê bigehinî rêka rast û dirist tu yê bigehinî rêka biheştê û ya Rebbî ew kesê min qet'e bike ji mirovaniyê xwesil bike ji mirovaniyê ya Rebbî tu rêkê lê qet'e bikey tu hemî rêka lê li berî asteng bikey. Îden gelî xişk û bira eve Silet Rehm bi xwe ya dua û nifirîna wî kesî diket, ew kesê mirovaniyê li beyna xwe û kes û karê xwe qet'e diket. Pêxember aleyhissalat vesselam dibêjin, wekî Ebî Ebî Hureyre radiyallahu anhu vê hedîthê vediguhêzin û Pêxemberî aleyhissalat û hedîth ya sehîh e, Îmamê Buxarî ya neqil kirî yanî xilas sehîh e. Çi şik tê de nîne ku Pêxemberî aleyhissalat vesselam gotî, Men serrehu en yubsata lehu fî rizqihi ve en yunse'e lehu fî etherih felyesil rahimeh. Gotî her kesekî divê rizqî berfire bit. Yani çawa berfire bit? Yani dê çiye sîkê dê çiye dikana mehfîra dê mehfîrekê kirî. Dê vê mehfîrê çileke dê te qalib de dê biçîke dê te metrek. Dê vê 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 mehfîrê te pişta pîkemê de. Evê mehfîra xwe dê înyet malê de dê çilekey dê raêxî. Wextî ev mehfîre te raêxist hola te hemî tijî kir. Bela teşbîh. A Pêxember aleyhissalat vesselam dibêjit ew kesê divêt rizqî berfire bit. Hemî re xwe tijî biket rizqî bêt hemî re xwe ve ew nizanit ev ew êka dî. Ve yunse'u lehu fî etherî û emrî dirêj bit ser emelê salih. Emrî dirêj bi ser emelekî pîroz û mubarek bila çi biket? Felyesil rahime bila seredana mirovaniyê xwe biket. Bila mirovaniyê beyna xwe kes û karit xwe mala xwe qet'e neket. Yani subhanallah ya welê hatî. Aqlê jînka te li birayê te nebire zadî bû çênaket. Hey birayê bisilman li vêrê çênabe tu gê xwe bide jînka xwe. Waya jînka te ye û dayka eyalê te ye. Bes eve jî birayê te ye. Kurê deyba bi te ye. Eve jî sileturrehm e. Bîne mesûm bike. Bîne di mala xwe de bi eyal ve, zadekî bû çêke. Seredana mirovî girê dem pêk ve. Rebbil Alemîn da bereketê bixte vê malê. Da Rebbil Alemîn tewfîqa we bidet. Eve dînê me gelî xişk û bira wisa nişamet bidet. Dîsa Ebî Hureyre radiyallahu anhu dibêjit Pêxemberî aleyhissalatu vesselam gotî Men kana yu'minu billahi vel yevmil axir. Her kesekê îman bi Xwedê hey û bi roja axiretê hey. Yanî îman bi qebrî hey, îman bi biheştê hey, îman bi cehnemê hey, îman bi qenterê hey, îman bi hesabê hey, îman bi xeybiyetê hey ku fi'len ev hemî tiştî dirist e. Her kesekê îman bi vî tiştî hebit bila çi biket? Pêxemberî aleyhissalatu vesselam gotî felyukrim dayfe bila îkrama dayfê xwe biket, îkrama mêvanê xwe biket. Û ev mêvanê te ne ila mirovê te bit, ne ila êkî ji mala te bit, nexêr, bila xwe ev mêvanê te yê biyanî bit. Got xwe bitine vê qisseta ecîb wextê pêxemberî da çêbû aleyhi selat û selam. Di zemanê pêxemberî kesekî qesta pêxemberî kir aleyhi selat û selam. Got ya Resulullah min bi hewîne mala xwe ez rîvîn kim heta spêdê qesta mala xwe bikim, qesta sefera xwe bikim. Pêxemberî aleyhi selat û selam nan mala xwe danîne bi detê. Em gorî te bin ya Resulullah ev mesûl û berpirse kengî dê te bi xwe kine qidwe. Nan mala xwe danîne bixwe. Îna gote sahabit xwe yê pîroz, kê dê mêvanê min hewînt ev şeve, ecrekê mezin el defî def Rebbil Alemînî bûye. Sahabekî gotî ez qasidê, got ez dê hewînim ya qasidê Xwedê, ez dê mêvanê te hewînim. Û ev mêvane bira mal bira mala xwe. Gote eyalê xwe herê zat heye em dene vî mêvanî. Jînkayî gotî bi Xwedê bes zadê eyalê me bi tinê ye. Yanî subhanallah wan jî zat nîne, wan jî erzaqî ne. Gote eya gote jinka xwe eyalî bimvîne û dimînit ez û tu di gel vî kesî dirîne xwarî dê zadî xwîn. Wextî eya nivandî û zad dana zadî kêm e têra mêvanî bi tinê ye. Gote jinka xwe wext herab çirayê xebite şîve qesta şîvê kir. Şeve dê hewînit. Şîva xwe danan şîva kêm e. Gotî çirayê vemirîne û dê digerîne xwarê em dê keçikê xwe li erdî den ke inneme em jê di gel zadî dixwîn. Ew da têr bixwit. Wextî zad danay çira vemirandî di gel mêvanê xwe riştine xwarê û keçikê xwe li erde ke ennema yê zadî di gel xwin. Evî mêvanî şerm nekir têr xwar. Wextî bûye spêde çû dev pêxemberî aleyhi selat weselam gotî ya Resulullah me mêvanê te şivîdî hewan. Pêxemberî aleyhi selat weselam gotî Eciballahu min fialikuma û di rîwayeteke dî Dahikallahu min fialikuma gotî Wellahî Rebbil Alemîn ser heft esmana ser erşê xwe Rebbil Alemîn bi vî kiryara hewe kire kenî. Rebbil Alemîn bi vî kiryara hewe ecîbî bû eve çi eve çi kiryara we kirî. Onsa gerî bisilmana vê dilê mirovî berfire bit, îkrama her kesekî biket, ne bes kesekî nizîkî te bit, heta bila yî biyanî bit, wisa erzaq te hebit, kulîçkî de derbixe, bin dereşkî derbixe, bi de evî mêvanî. Çikî mêvan mêvan kem bêjîn mêvanê Xwedê ye. Vit îkrama vî mêvanî bête kirin. Û ya dî dîsa Pêxemberî aleyhi selat we selam gotî, Ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil âxir felyesil rahime. Û her kesekî îman bi Xwedê hey û bi roja axiretê hey û qebrî û île île axirî bila îkrama mêvanê xwe biket an jî bila seredaniya mirovê xwe biket. Evî seredana mirovanî qet'e nekin gelî bisilmanan. Mirovê te nesax here seredanayî bike. Mirovê te gelek bi xêre bû te. 70,000 meleke dibû te dua kin. Em mihtacî xêra ne, em di guna de xendiqîn. Ev rike bi vê em bi xwe xêra bikin. Xêrekê bike ku hedîs pê bit ya sahî wekî vê hedîsê ku pêxember aleyhi selat weselam bêjit eger kesekî nesax bit tu seredana wî bi şevê bikey bêjit 70,000 meleket heta spêdê dibû te dua kin. Û heke bi rojê bit 70,000 meleket bi rojê heta şevê dibû te dua kin. Ev eger gelekî biyanî bit, paker gelekî niyaz bit, eger gelekî xwî bit, êkê malê bit, êkê îcaxê bit, wallahi xêrek weş mastira û Rabbil Alemin evê xêrê dê mudaif ke. Peygamberî aleyhi salat ve selam rojek îş rojê rûniştiye nav sahaba da. Ebî Bekir rûniştiye, Umarê kurê Xetabî rûniştiye, ev sahabî pîroz el eşretul mubeşşere bil cenne hemî rûniştine. Peygamberî gotî men asbaha minkum el yewme saime. Got kî şev rikê bi rojiye? Îne Ebî Bekr Sedîq destê xwe pê kir gotî ene ya Resulallah. Gotî ez ya qasidê Xwedê. Gotî men at'ame el-yewme minkum miskîne. Gotî kê ev rike kesekê feqîr têr kiriye? Dîsa Ebî Bekr destê xwe birikê gotî min ya qasidê Xwedê. Dîsa pêxember ve du ya sê pêxemberî aleyhi selat ve selam gotî men tebi'a minkum el-yewme cinazeten. Kê ev rike dît cenazeyê çûye ser qebra veşartiye? Dîsa Ebî Bekir Sedîq destê xwe birî gotî min ya Resulullah. Ya çarê û pêxemberî hedîsa xwe bi ya çarê bi temamî îna gotî we men ade minkum el yewme merîda kê ev rike seredana nesaxekî kiriye dîsa Ebî Bekir Sedîq gotî ene ya Resulullah got ez ya qasidê Xwedê. Îna pêxemberî aleyhi selat ve selam çi got? Gotî mectemaat هذه الخصال في رجل إلا دخل الجنة. Nîne ev xaslete, ev çar sifet di nav kes bisilmanekî, zalamekî peyda bibin, illa ev zalame xelkê biheştê dişet biheştê de. Illa xelkê biheştê ye. Herî kîş me diwe ket, wisa temaya xêra ket, dîv cenazeyê çit, feqîrekî têr ket, yê projî bit, seredana nesaxiyê biket, ev ecrekê wî yê mezin Rebbil Alemîn dê de tê. Gerî bisilmana vêt ez tu êk bi êk nebîn. Tu seredana min bikey, dê seredana te kem. Tu neye def min ez jî neyem. Ev e çêna bit gelî xişk û bira. Însanê bisilman vê tî wisa nebit. Dîsa Pêxemberî aleyhissalatu vesselam gotî, ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Got her kesekî dîsa îman bi Xwedê û pêxemberî hebit û îman bi roja axiretê hebit cehenem û beheşta bila axiftina xêrê bêjit yan jî eger çi axiftina xêrê nebêjit bila xwe bêdeng ket. Wekî em dibêjin wela axiftin ya Silêman pêxember e bes me ya kiriye kurdewerî. Wextî dibêjin eger axiftin zîv bit ne axiftin zêr e. Wextî tu dizanî tu baxivî çi fayde bi axifte nahêt, dê bêbextiyekê key, dê jin û mêra jêk vekey, dê vê malê lêk êxî, dê van du îcaxa du gunda lêk êxî, xwe bêdeng ke neaxive. Neaxive bo te baştir e. Bêbextiyê neke, nîfaqê neke. Ezmanê xwe haşeyê rê û bisilmanê pîroz dirêj neke. Hişyar be. Ev ezmane dê bi te bala bo te roja qiyametê. Ev ezmane dê dê eşîreta lêk êxit. Hişyar bin. Pêxemberê te ye aleyhissalat weselam dişte te eker axiftina xêrê ji te çênebit xwe bêdeng ke bo te baştir e. Eker tu xwe bêdeng kî çi bala dîf te nahê. Dîsa Pêxemberî aleyhissalat weselam an efwan Rabbil Alemin subhanahu wa teala dibêjit واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا آل عمران آيات 103 رب العالمین dibêjit we îmana tifaqî, we îmanet yek rêzî, we îmanet destê xwe bikine têk da, we îmanet başî, we îmanet hişyar bin tefrîqê beyne xwe nedanin. Ev e Rabb el-Alemîn subhane we teala dibêjite bisilmane we îmanet tifaqî, jêk ve nebin, hişyar bin pişte xwe nedene yek, bine yek rêzî xaseten eger mesleheteka mezin hate di nava we de destê xwe bikine têk da. Eger destê xwe bikine têk da ez dê xêr û bereketê me di nav we de. رب العالمين اري والله قالي بسلمانة يعني سبحانه وتعالى رب العالمين خير مدفي يعني رب العالمين سبحانه وتعالى تخسيريت قال ما نكريا يعني هرك خير هبت خدت تعالى داي عبد خوم والله كان دستو كنا تيك رب العالمين دي بركات نف مدى پیدا كان والله دي شارع نف مدى وفا والله دي جسر شبن والله دي شركه وعماره ودينا افا كنت نت نف مدى اكرم دستو كنا تيك دا ام ام قالي خشكو برا ام Miletekî Kurdîn, em mirovit êkîn, ev em deh sal û zeman em pêk ve jîn, pêk ve nanekî dixwîn. Em hemî elhemdulillah Xwedê Teala rehma digel vî miletî kirî. Ev miletê hejar Xwedê Teala kerema rehmê û hejarî digel me kirî. Çend ixsîrit me ketine di destê dijminit me de, ev ixsîreyê ezab de yî berze kirî. Bes wextî cindiyekî Ereb, cindiyekî wan ketin te bit me de û le bit pêşmerga de rehma pê birî, ava dayê. Pêşmerge çenka xwe vekirî, nanê tanekî çenka wî da, erzaqê wî ye, zadê wî ye yê daye vî vî cindî. Ev ê sialê li bav û babîrê me bikin. Pêşmergê di şoreşa Eylûlê û Gulanê bikin. Ew dê caba hewe din. Gelî xişk û bira. Em miletekê bi rehm în. Em miletekê bi tifaqî, me îmana tifaqî he. Bextê xwe tê vî tifaqî berze nekin. Ev çi me hatiye? Bine yek rêz, da Xwedê keremê digel me biket. Da Xwedê rehmê bi me bibet gelî bisilmana. Sakine dewletet xerbî. Bo çi Rabbil Alemin ev keremet gel wan kiriye? Bo çi wisa Rabbil Alemin hemî re xwe vedete wan? û mal ilm dewletet kufrî ne. Bo çi ev keremet gel bisilmanan nîne? Çimkî îtîfaqiyet beyna wan heye. Yekî zanayekî berketî dibêjit ez çûme dewleteka xerbî. Got Xwedê wisa hez kir ez çûme Xestekê. Got vê xestê jinkek nesax bû, Subhanallah Rabbil Alemîn cêmikekî sê eyalî day. Sê eyal day cêmik. Got da derkevit, wekî nav xestet me da vê gavkî eger jinik nesax bû, zîka me ji xwe vedikin derdixin. Ev jinke der da derkevit, doktora got dê kî veçî? Got dê çime mala xwe got rastê. Xwedê Teala sê eyal dane te sê biçîk in. Bi dem çavdariya çavdiriya van biçîka bikin, heyfeke bin çavdiriya me bin û em nişate bidin dê çav van biçîka xidan key. Û fi'len heyveke bi temamî bin çav diriya dixtora bû dixtora çavê xwe dayê heta boş ketîn û û law çêbûyîn. Gotî subhanallah sat me dewleteka bisilmana dewleteka feqîr. Got dîsa min qesta xestê kir got subhanallah Xwedê wisa hez kir min dî jinkek dîsa nesax bû Xwedê Teala sê eyal danê. Sê biçîk danê. Got ev ev her sê biçîke subhanallah biçîke got hezane nebûn hezane biçîka ew ê çavdiriyê got hezane nebûn got biçîkek mir mandu. Got dayk ya feqîr bû şîn nebdete kurê xwe got subhanallah yê duwî jî mir. Yê sê gotî ne sax bû derman û hepik nebûm tenê got ew jî mir. Sehkinê ferq û cidayê gelê xişk û bira wextî dixtor ji Xwedê bitirsit karê xwe bi diristayî biket. Bin xilmeta feqîrî bit, bin xilmeta feqîr û jara bit, Wellahî çi car ev tiştek nav me de peyda nabit. Bes wextî hemî min ne subhanallah yê min vêdê çavê xwe demê yê min nevê dê ji xwe vekem Wellahî Rabbil Alem çi car nade te wî miletî. Bila miletekê bisilman bit. Îden gelê xişk û bira me êmanetê ku dû em bijîn were dest xwe bîne têk da were zengîn Xwedêya daye te te afiyet bit te sihet bit. Bes eve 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 miletê te ye. Kuram Kurdîn. Eve bina mala te ye, caxa te ye, gundê te ye. Eve zivistan hat. Babu behsî hikmetê nekin, hikmeta zalim. Hikmeteka bêwijdan e. Bes vêt em bêwijdan nebîn, em pireh bîn gelê yêk. Were vê gavkê em bera zivistanê çûn. Bermîla gazê bi 160 heftê hezara. Ma bu çiye tankê te gazê ser tavçî serbanî û cîranê te dibiyek nebit eyalî bimre sarmada. Ma ew gaz dibite agir bite ve roja qiyametê. Çi nebit bijî were babo du dorgê gazê dide me te. Rehmî vê tav me de hebit gelî xişk û bira. De Xwedê bide te me. Wallahi em bi rehmî. Wallahi me em ê ku dot niyasîn. Em bi rehmî. Bes niza hinde pîs haşa rûyê pîrûs dikete tav me de ev rehmî tav me de berze kir. Kesekê bi sirban, kesekê bi Xwedê bi tirs, bû seydayekî axivit, gotî min got Xweda muhazara te ser silet rehm bû, got wela min hevalek hebû got ji mêje min îtîsal pê nekirî. Got ez Xwedê wisa hez kir min dît ez çûm îtîsal pê kir, got sehtkemê yê serdabekê da, berê vê serdabê yê şîmal û bi eyal vê cemidî sar maye, gotî got got min got hevî kesê hevalê xwe tu li vê rê dijî got erê wela. Kirê darî got erê walla vê serdabê vê silmayê got ez çi bikem ez mecbûr im. Di berê xwe de me kirê. Gotî bi xwe xanekê bikire şiqe subhana bin şiqê bû. Got şiqekê bi xwe bikire û ev şiqe berê li cinûbî bit heta vê bit heqê xir geşt ez didem. Û fi'len tebaqa duê şiqe kirî berê wê li cinûb bûm eyalê xwe kire di vê şiqê de bi heta vê begermî gotî wallahî ev e duheyve em hind mirtah ev e duheyve bi şev roj ez dua bidikem. Ewê wisa gelê xişk û birayî bi heşt bi xwe kirî. Ewê wisa menzîleta xwe li def Rebbil Alemînî bilin kir. Îden gelê xişk û birayî wisa însan ji Xwedê bitirsin, rehmiyet nav xwe de peyda biketin. Rehmiyet gel kes û kar xwe peyda biketin. Î gel te sila, belê, tu silha wî bike. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjit, Xeyrûme ellezî yebde'u bisselam. Ez diçim silav kemê. Ew xêr bila bûm bin. Menzîleta min li def Rebbil Alemînî bilind bin. Pêxemberî aleyhissalatu vesselam çi got? Gotî wekî Ebdullahê kurê Emrê kurê Asî evê hedîsê vediguhêzit dîsa Îmamê Buxarî ya neqil kirî hedîseka sehîh e. Dibêjit leysel wasilu bil mukafi welakin el wasil ellezî îza qata'at rahimu wasalaha. Mirovanî ser rehm rehmî silet rehm ne ev e tu biye def min ez jî dime def te ne ev ne silet rehm e. Silet rehm pêxemberê te dibêjî xuştiviyê dilê te ye aleyhissalatu vesselam. Yî dibêjî silet rehm ev e heker mirovê te nehate def te tu biçe defî. Tu bû rêkê veke ez diçime defî bila xêr bo min bit. Ez diçim ez dê tenazulê bikim û diçimê te xwarê. Wellay dê dê wellay dê çavê xelkekî de mezin bim xelkek dibêjî wella siheta ana xweş. Sehkine vê malê çi itîfaq in sehkine van bira Xwedê tewfîqa wan bide çi muhterem in çi mueddeb in çi bin axiftina birayê xwe yê mezin birayê mezin axiftina bin babê xwe yanî hemû itîfaq in. Evel dinyayê dîsa çavê xelkî de bilind bî. Xwe def Rabbil Alemîn dî çendê mezin bî. Def Rabbil Alemîn qedrê te dî gelek gelek bilind bid û Rabbil Alemîn Subhane ve Teala eb melaîketê xwe dî medhê te ken. Îden gelî xişk bira ha ve mukafe. Ser vê sehbetê yekî gote pêxemberî aleyhissalatu vesselam ya Resulullah. Ha şikayeta xwe nede pêxemberî. Gotî ya qasidê Xwedê. Dîsa Ebî Hureyre got enne raculen se'ele Resulullah. Zelamekî got ya qasidê Xwedê Innî lî qerabeten Min in de mirovit heyîn Asiluhum ve yeqta'unî Ez seredana van mirovit van mirovit xwe dikem ew min qet'a dikin. Çend ez seredana wan dikem min nahên. Yani pişta xwe dene min. Ewan ez nevên neyê qenciyê ne nizanim. Bes ez î ser ez berdewam ser korê xwe. Her wer çime seredana wan. وأحسن إليهم ويسيئون إلي. و ez qenciyê digel wan kem ew muqabilî qenciyê xirabî digel min dikin neyt boşêne وأحلم عنهم ويجهلون علي. و ez nerm û helîm im digel wan ew hişk û req in digel min. Îna pêxemberî aleyhi selat weselam çi got? Gotî لئن كنت كما قلت. Got eger ew ew sehbeta te gotî rast bit ha vê însanî bi aqil bit wekî pêxemberî. Heger du kes hate defte an kesek hate defte muşkileka xwe bû te got. An jî xesyetê behsî bîkê ket. Dê şikayeta xwe te def malay, def qazî, def mamostayekî, def kesekî. Bîka min ya wisa ye, kurê min ji min vekir, île axirî çi nabe tu rasan bîjî xesî Allah tu ya heqê bîka te ne heqe ne. Dibêje heger ew sehbeta te gotî rast e. Çikî belkî bîk dê te tev te. Dibêje te tev Xwedê bileks e. Xwedê ez bo xesiya xwe mirî me. Xwedê ez bo dişit xwe mirî me. Xwedê ez texsîrê mal dana kem. Belkî xir dê bileks derkevin. An jî bîk dê sikiya te xwe xesiya xwe ket. Dibêje xesiya min ya wisa wisa ferq û cidayî beyna min û dişit min diket û zelamê min. Û derkevit ne wisa ne xêr xesiya baş e. Île axirî sehbet wisa yê te heyt nav me de. Êk vê sehbetê bîte defte, çênabe tu bîjî wela tu heqî, xesê te ne heq e, an tu heqî bîka te ne heq e, an jî tu heqî birayê te ne heq e, ne. Dibîjî eger ew sehbeta te gotî wisa bit rast bit, fe'len tu yê heqê û ne yê heq e. Çike eger sehbetê wisa nebit, ev e ser ser mirovî ket. Pêxemberî aleyhi selatü vesselam gotî, Le'in kunte kema qulte, fekeennema tusiffuhumul mel. Got ew sehbeta te gotî eger rast bit, keennema helemûreka germ. Xoriyeka kûçikê tu bi destê xwe radikî tu dike geyan tu deya wan. Û ya dî Pêxemberî aleyhi salatu vesselam gotî wela yezalu me'eke minallahi zahîra ma dumte aleyha. Û Rabbil Alemîn melaîketê xwe ve piştevanê te ye û medhekarê te ye hindî tu ser vî karî bî. Aha gerî bisilmana vît mirovî wisa bit. Mirov daimenî başê bit. Çi car mirov tarafê xirabî negirit. Daimen seredana mirovê xwe bike. Bila kes bila îş tesil bit. Bila birayê te bide ven deh sal pişte xwe daye te. Here mala wî. Silha wî bike. Silha eyalî wî bike. Bila gelê bisilmana ve çend kes heta vî gavkê gel babit xwe naxwin. Çend kes gel birayê xwe naxwin sera jînka. Rabbil Alemîn wan jînka islah bike. Evet bira lêk dixin. Rabbil Alemin wan jî ka islah biket eyê malet têk şêlin. Rabbil Alemin wan jî ka islah biket eyê xirabiyê divin, eyê xeybetê bibextiyê dikin. Û Rabbil Alemin ecrê wan jî ka mezin kin, ew jinkit wekî zêrî divên daîma tîfaqî nav mal de peyda bit. Rabbil Alemin derecet wan jî ka bilind ket bi heştê ew jî ka tîfaqî ve heşt tîfaqiyê diket, axiftina xêrê bo zalamê xwe bêjit, heker xwe axiftineka xirab gulê bit. Rabbil Alemin na jinkit wisa nav me de peyda biket. Em dua ji Xwedê dikin, Xwedê Teala Jinkit me û deykit me, kiçit me bikite nimûne bo miletê me, hemî heş tîfaqê bikin, tîfaqê û başê di nav miletê de peyda bikin, di nav mala xwe de û di nav kes û karê xwe de. Amîn ya Rabbil Alemîn. Aqulu qewlî hâzâ ve estagfiruhu innehu huvel gafurur rahîm. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve men walah emma ba'du. Hadîsa dumayekî gelî xişk û bira ser qati'ur rehm ew hema seredanî qet'e kir û ez naçime seredanayî çi biket bila biket min nevê gel bax bim î teyên bax me de wisanî ne tu hindî bêjî wew mirovê te ye pismamê te ye birayê te ye çê nabit dibêj te te xwe dest naçim min ne tayî betanî neçime seredanayî ne min divê gel bax bim Pêxember çi dibêjit aleyhi salatu vesselam dibêjit تعرض أعمال بني آدم كل خميس ليلة الجمعة. دبێژیت هەر پێنجشەنبێ شەڤا خوتبە یعنی ئەڤرۆکە خوتبەیە شیوی دی پێنجشەنبێ و شەڤا خوتبێ عمل ما حەمیە گەلی بسڵمانە چە دەف رب العالمینی و چە عسمانە و رب العالمین کە عملێکی قبیل کێ و کی قبیل نەکریە ئەم دعاش خودێت کەن بژین یا ربی تو عملی ما قبیل بکەی الفێرێ پێغەمبەر علیه الصلاة والسلام بێژیت عمل کوڕی ئادەمی حەمی چنە عسمانە فلا يقبل عمل قاطع رحم. الله أكبر. چەند حەدیثەکە خەتەرە حەجی صوفی برا بسڵمان خەلکی مزگەفتێ عەمەلێ تا دەف خودێ قەبیل نابێت. ئەیا ربی یا رسول الله ئەڤەی چێ حەجێ ئەڤەی چێ عەمرێ ئەڤە تتە نوێژە سپێدێ ئەڤەی تتە خودبێ والله پێغەمبەر علیه الصلاة والسلام بێژێت قەبیل نابێت عەمەلی وی کەسی ئەو کەسی سەردانە مرۆڤانی قەتع کری. ئەو کەسی صلة الرحم مقەسکێک دای قەتع کری ئەبە صلة الرحم نەوێت و نەوێت چتە سەردانە مرۆڤانیە بلا حاجی بن بلا صوفی بن بلای بسلمان بن بلا قصد مزگەفتێ بکەن. ئەی یا ربی پاکەر ئەڤ ئەڤ بسلمان بتی بتەقوا بت و صلة الرحم یا قەتع کری و تە گوت ئەس عەمەلی قەبیل ناکەم باشە پا ئەوێ بێدین چ بکەن؟ ئەوێ نوێژە نەکە چ بکەن؟ ئەوێ بنا بطلی حاشا ڕوێ پێش دەوی بێت؟ ئەوێ قمارچی چ بکەن؟ ئەوێ سەرگۆزنی چ بکەن؟ هەموو ئەڤ خودی تعالی حەجێ ناکە ژی. یا ربی ام دعاش مازنتت کن تو اتفاقیت ناف ملت ما پیدا بکی. یا ربی ام دعاش مازنتت کن تو رحمت ناف مدا پیدا بکی. یا ربی ام دعاش مازنتت کن هر برایک بابک پسمامک کرخالک کرمتک کرخالتک اکرد گل اکسل بن. یا ربی تو اتفاقیت نافان دا پیدا بکی گل اک بافن یا رب العالمین. یا ربی ام دعاش مازنتت کن تو رحمت في ملتی بی. یا ربی تو اتفاقیت ناف في ملتی پیدا بکی. اف ملت بتخدان ایک آخفتن بتخدان یک دل بتخدان یک پرسف برسف. Ew jî ev e ku me divêt em bibînin dewletek bû dewleteka Kurdî ragirîn. Me divêt em xwe zilmê xilas bikin. Zilma van dijmina, van postala, van bêwijdana xwe xilas bikin. Me divêt em jî bênkine dinyayê. Eger em heta vê gavkê me xweşî nebiribin, divêt em wê xweşî bo eyalê xwe neviyêt xwe bihêlîn. Divêt em zilmê li wan nekin, xewî xiyanetê li wan nekin. Ya Rebî em duaş mezina te dikin em dibêjin ya Rebî her kesê bo vî miletî biket. Her kesê rehmê bi van feqîra bibed, her kesê destê van feqîr û jara bigirit, Ya Rebî tu rehmê pê bibey. Tu destê dirêj bikey bo başê ya Rebbil Alemîn. Ya Rebî em duaş li mezina te dikin tu van şêra di van çevera de parêzî. Ya Rebî tu dijminê wan şermezar bikey, rê reş bikey ya Rebbil Alemîn. Ya Rebî em duaş li mezina te dikin tu vî miletî ser bêxî dinya û axretê. Tu îtîfaqê di nav me de peyda bikey, tu rehmî di nav me de peyda bikey. Tu me tu me bêhêvî nekey ji rehma xwe ku tu Erhemur Rahimîn î, tu rehmê bi me bibe ya Rebbil Alemîn.